Ev sînor sînorê Hungarya û Serbyayê ye û ev jî hêzên leşkerên welatên Hungaryayê ne. Li vir jî ev leşker sînorê xwe qayîm dikin û bi têl û bi hesin asê dikin da ku rê li pêşiya penaberan bigire û nehêle hejmareke mezin ya penaberan derbasî welatê wan bibe. Tevî ku hîn penaber derbasî welatê Hungarya dibin, lê ew welat jî berdewam e bi qayîmkirina sînorê xwe bi Serbyayê re û îro jî leşkerên xwe daxist ser sînor û biryara ji sibê roja sêşemê ve rê di navbera her du welatan de gelek zehmet bibe. Li gorî ajansên nûçeyan ku vê vîdeoya ku gihiştiye ARK ku welatê Hungarya hejmareke mezin ji leşkerên xwe li ser sînorê xwe bi Serbyayê re belav kirine û hîn berdewam e bi anîna leşkeran ji bo ser sînor û biryara ji sibehê ve ew sînor gelek bê qayîm kirin û rê li pêşiya penaberan zehmettir bibe û bi taybet piştî ku Almanya jî sînorê xwe bi Nêmsayê re li pêşiya penaberan girt. Piştî ku penaberê di vî sînorî de derbas dibin, gelek caran ji aliyê polîsên Hungaryayê ve tên girtin û li kampeke wekû vê kampê de demekê tên bicihkirin. Li vê kampê de, di kampa Roziskî ya li başûrê Hungarya li nêzîkî sînorê Serbyayê de gelek penaber tên girtin û tevî kêmbûna av û xwarinê bi zorê tê de tên bicihkirin û rê nayê dayîn ku biçin paytexta wî welatî Bodabistê. Penaberên wê kampê dibêjin ew gelek rojan di vê kampê de di rewşeke xerab de dijîn û daxwaz ji Almanyayê dikin ku fişarên xwe li ser Hungaryayê de bêhtir bikin da ku rê ji bo wan bê dayîn biçin Almanyayê. Ev tişt nayê bawerkirin. Gelek malbat hene, gelek zarokê piçûk hene, gelek xelk hene. Em recayê dikin Almanya tiştekî bike. Beriya niha jî vîdeoyeke ji kampa Hungariyê hatibû belavkirin û tê de bi şîweyekî nemirovahî xwarin ji bo penaberan dihat dayîn û rêxistina Human Rights Watch jî li ser vê vîdeoyê hatibû deng û gotibû, Hungarya wekû ajalan danûstandinê bi penaberan re dike.